Belê temaşevanên nêja me hem di layfa rawîn de ku çûbû nava bazarekê, bazareke ku tiştên rojane lê têne firotin, me di wir de nirxê kelûpelan dîtin û bi heman rengî di vê raporê de jî ku behsa erzankirinê tê kirin. Lê opozîsyon dibêje nirxê her tiştî 20 qurûşî daxistine ew jî şerm e ku behs bikin. Îcar di vê bihabûnê de em ê binêrin sînorê birçîbûnê li Tirkiyê çiqas e, Pereyê ku dikeve destê karkerekî çiqas e û bi çi rengî dikare tev derxe. Bi grafîkê, niha bi riya vê grafîkê em ê yek bi yek nîşan bidin ka sînorê birçîbûnê û jiyan li Tirkiyê bi çi awahî ye. Li wî welatî eger tu 6856 lîreyan mehane qezenc bikî, bên ev pere têkeve mala te, tu nava sînorê birçîbûnê de tê hesabkirin. Ji ber ku bi vî pereyî tu nikarî niha li Tirkiyê bi başî weke mirovan bijî. Sînorê hejariyê çiqas e? Yanî 23715 lîre mehane têkeve mala te jî tu weke mirovekî hejar tê hesibandin. Ji ber ku tu mecbûrî hesabê gelek tiştan bikî, tu nikarî her tiştî bi dilê xwe bikirî. Hem di aliyê xwarinê de hem di aliyê cilûbergan de kiriya xanî, kahrebe û av jî tu têxî ser, ev pere jî têkeve mala te dîsa tu hejar tê hesibandin. Lê kesek ku mûçeyê herî kêm werdigire li wî welatî çiqasî werdigire? 5500 lîreyên Tirkiyê mehane net, safî, werdigire. Sînorê birçîbûnê û yê hejariyê jî kêmtir e yanî ew kesê ku wî pereyî werdigire xwe ji gelek tiştan divê mehrûm bike. Heta hinek caran divê bi alîkariya nas û dost û malbata xwe bikaribe dawiya mehê bîne ji ber ku 5500 gelekî di bin sînorê birçîbûn û hejariyê jî de ye. Ji bo mirovek bikaribe rojane bi awayekî tendurist bixwe û vexwe, bijî, li gorî wan menûyên ku doktor destnîşan dikin, temamê vîtamîna, proteînan bikaribe wergire, yanî mirovek xwarineke tendurist ji sibehê heta êvarî bixwe çiqa lazim e, serê şexs 1866 lîreyên Tirkiyê lazim in ji bo mirovek tendurist bijî. Di demekê de ku kêmtirîn mûçe 5500 e, eger çar kes di nava malbatekê de bin, wê çawa bikaribin serê şexs ev qas mesref bikin. 17 lîre ji bo nan diçe rojane, 79.03 lîre ji bo şîr û penîr û temamê wan tiştên ku ji şîr çêdibin mesrefa mirov diçe, rojane ne ev ji bo şexsekî ne. 42.26 lîre ji bo şînkatî û fêkî pêwîst e ji bo mirov bikaribe tendurist bijî. 16 lîre û 26 qurûş ji bo rûn û nîvişk pêwîst in. Hem ji bo pê xwarinê çêkî hem jî wekî din bikar bînî. 5 lîre û 2 qurûş ji bo hêkan lazim in ku şexsek bikaribe rojane pêwîstiya xwe ya ji hêkan dabîn bike. 6 lîre û 75 qurûş jî ji bo hingiv û dims lazim in ku li gelek malan niha ev tiştê em behsa wan dikin gelek ji wan êdî peyda nabin, gelekî zehmet e malbatek bikaribe van pêwîstiyan rojane ji xwe re dabîn bike. Niha jî.